Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Tenûrî kirî. Tenûrî jî girêdayî bajarê Qamişlê. Niha em bi hev re derbas dibin nava gund, em dibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Roja te bixêr. Ehla û sehla ser çava. Çawa yî tu baş î? Hemdillah Xwedê ji te razî bê rehmet lê bavê te. Hûn çilo ne hûn çawa ne? Wela elhemdillah em baş in tu baş bi. Hemdillah. Cê te xweş e, te karê xwe xelas kirî tu li ber rokê rûniştî. Me îşê xwe xilas kiriya em hatine me xwe daye tavkê. Sibehê di hûn radibin li gund hûn çi dikin yan? Em dirabîn, em hewşê xwe dişon, em karê xwe dikin, heywanê me hene, mirîşkê me hene, em dirabine bi wada. Hîn tu wek berê wilo tu kar dikî? Na wele em weke berê nakin. Keçikê me hene, bûkê me hene, ew îşê xwe dikin. Ew dirabin karê xwe dikin, em ne me weke berê dikin. Berê çêlekê me hebûn, me êm dikirîn, me ew dihlanîn, me ew didanîn, em çûne çolê, em çûne pûş, me katanî. Ah. Berê nanê tenûrê bû, ava dewla bû, kehrebe nebûn, lampa bûn. Erê wala. Niha elhemdulillah vê ca. Niha xweşî ketiye Niha xweşî ketiye dinyayê da, em neme teeb. Erê wala. We berê gelek teeb dît. Erê wala berê gelek teeb me dît. Me tepik çêt kirîn, me em çûne çola, me pûşa û danî, me çi şixulê heyî me pîrekê mezin dikirin ê berî. Niha neme vêce dinya xweş bûa em neme teeb. Bes dîsa tu li gund e, min dît tu kar dikî, hîn heywanê te hene dîsa tu karê xwe dikin. Dîsa em li gundan a. Tiştê em karin em dikin, tiştê tiştê em karin em dikîn, tiştê êdî bûk û keçik dikin ji xwe re. Erê. Erê wan. Berê berê wilo te çi kar dikir ji xeyrî Li malê me ne zarokê te hebûn, me ne. Erê wala zarokê me hebûn, me weka gotî me cilkê we dişiştîn, me dihlanîn û danîn, me ew terbiye dikirîn û me. Karê çolê jî te dikir zilamê xwe re û ê hindir jî. Ah, zilamê min staz bû wala ne şixul nekiriye. Erê. Ah. Karê çolê we nedikir ma? Belê wala em çûne pûş. Erdê we hebû, pûş, mixtî. Bexçê me hebû, me beqdûnis me girê da, me te dî ji xwe re. Me bexçekê me hebû, me ji xwe re me av da, me em şixulê bi destkê xwe me dikir. Tu ji berê dil vî gundî? Ah. Keçika vî gundî bû tu li vir zewicî? Na wala me hela me berê li Girê Siwêr bû. Girê Siwêr. Ah. Ez li vê dê mêr zewicî. Zû di berî çend sala te hatibû? Xwedê bi salan zanî dît. Çend zarokê te hene? Heşt elhemdulillah sê kurik û pênc keçik. Xwedê wan ji te re bihêle. Wexta te hat mesela ê demê berê di nav hev de diman, dihat nav mala xezûr, wî kum berê jintî hebûn, wilo hûn jî tev hev man we ew jiyan dî we kir. A jintiyê em nebûn bes xeswa em bû ez û xeswa xwe bûn zarokê me em pev re bi kêf bûn em mebsût bûn heta em cidwe bûn êdî zarokê me çêbûn em cidwe. Hûn cidwe bûn we li gund dixanî ava kir. A erê. We xaniyê xwe ava kir. A me ava kir. We ê kelpîça we ê Ê kelpîça û blok bûn niha vê ceme ev ha xaniyê me va lê dê me da qurtê xwe yî mezin û em çûne wê da xaniyê me wa lê da. Berê. Me ji xwe re erd kirî û me ji xwe re xanî dî diçû. Jiyana gunda xweş e hûn li vir mane hûn derneketin. Gund gelekî xweş. Xweş e. Me ji bajara re nayê. Gund xweş in sibehê dirabî karê xwe dikin. Ah, sibehê dirabîn em îşê xwe dikin em ji xwe re derdikevîn em cîranî em sey ehlî hev in em çine cem hev. Serdanê hev nexweşik bê. Nexweşek bê serdançîk bê kêf bê em çine cem hev. Em muqîm cem hev. Em pev re mebsût in. Ê de baş yadê saeta te xweş destê te sax be. Xwedê ji te razî bê, rehmet lê bavê we serê we jî sax bê, destê we sax bê. Saet xweş ya. Saet xweş. Roja te bi xêr. Ehla û sehla ser çavlar ser sera. Çawa tu baş e? Baş im rehmet lê û bavê te Xwedê ji te razî bê. Siheta te çilo yî? Elhamdulillah. Navê te bi xêr? Sabha Yusuf. Sabha Yusuf. Yadê Sabha tu ji berê dil vî gundî. Ah. Tu li vî keçika vî gundî bû. Ah. Tu li vir zewicî. Li vir na. Em çûne nav ereba û em vegerhane vir dîsa. Çima hûn çûn wê de yanî we Ê ji bo berê kar mala şixul xezûrê me li wir bû. kîj de bûn kîja gundî bû? Hurriya. Nav Hurriya. ereba. Erê. Li vê de li gund tu sibehê diradibê tu kar dike ana te got heywanê me hene. Erê Hîn tu karê heywanê xwe me wek berê hene. dikari Aa, bike tu dike. Tiştê ji me tên dikin û ên ji me nayê bûk dikin. Ewa 15 û em doşin û em êm dikin û em av didin û bine çolê ev manê çikin. Hîn tu pez didoşi dikari. Aa, aa. Heta wextê bêriyê pez em didoşin. Dirin ber pez. Wala Êmê ber wa pez. hazir dike Aa, aa. hîn. Em hazir dikin û ew tên zarok li ber pêzin tênin em êm û av dikin û em berdine çolê û me hevîr dikir, me nan çêdikir, me tepik çêdikirîn, em çûne pûş, me kata çêdikir, ev ev şixulê me. Berê te kar bêhtir dikir. Aa, niha em nema dikin, bûk dikin em nema dikin. Ew tiştê ji me tê. We gelek te'b dî. Erê wela me te'b dît heta pê bes. Tu di nav malê de ma wexta nih tu bûk bû. Aa, em 7-8 sala mane di nav malê de. We bi hev re hûn we kar û şixul dikir. Ew şixulê me dîsa alo bû, pez bû, hewş bû, nan bû, ava bîra bû, dewla me dikişand. Û niha nemaye, ew şixul nemaye. Ana bûyî Werhetî, kehrebe, aa, ana aa. bûyî xesale. Ne hinga kehrebê me nebû. We Niha av bi bûne dewla xesale. Erê dikişand. wela me bi dewla dikişand. Bîrê we kûr bû. Bîr kûr bû me. Bîrê berê te nedîtine Ew bîr jî kûr ew jî bûn. we dikolan bi destan ne? Aa, aa, zilama bi desta ji xwe dikolan me hîç kin. Ev tişt nebûn ê heta niha hinganî. Ew ê demî. Ev temam hîç kin. Zarokê te çend bû? Zarokê min şeş kurik û du keçik. Xwedê waş te Xwedê bê. ji te razî Piştî be, ew rehmet mezin lê bûnê be. ca ew alî te dikin, Aa, ew aa, ew alî me dikin, ew dikin şixulê xwe, em nema şixulkar in. Ev pûşê çolê û kaye û bi ereba wa tênin ji me re derase tênê devê derî pûş ala kayê. Ev me te'b kir heta dibê bes em nema dikin. Şixul nemaye. Ê we têra xwe kir, ma we Aa, aa, gelek, ma aa, we aa. hindik ezab xwarî. Ê ev e. Dema berê wilo bû. Ê me niha nemaye hêc. Ev e çemento ye û şiştina wa ye û ava bîra jî bi kehreba ye û tişt çî diye. Dema berê ne xweştir bû. Belê dema berê em têr rûn bûn, têr nîvişk bûn, mast te bûn. dî? Werê wela. Na em hîç kin niha ev tişt nemane. Ê dîsa heywanê te hene, çê Heywan nakim. hene wela em dikine mast û penîr û difiroşin. Nema kes rûn çê dike. Em berê têr nîvişk bûn, rûnê erebî bû, ev tişt bû. Çile we dermale şer jê dikirin, ana wek çile. Erê wela dermale me her sal digirtin, niha nema kes qîma xwe bi dermala tênê. Ew goştê Ferûca. dermala we çi pê çê dikir çile, xwarinê çile? Ê me wilo goştê xwe dikeland, me kutilk çê dikirin, me şamborek çê dikirin, tiştê dilê me dişwê de me dikirin. Ê ana dîsi tu li gund mayî, dîsi xweş e. Xweş e, Gund xweş e. xweş in. Gund xweş in, ji me her keskî malê wa ji wa re xweş e. Ê de baş e. Saeta te xweş. Ehla û sehla, ser çava û ser sera. Destê te sax be. Xwedê qeweta te li te rake. Xwedê we biwefqîne. Sax be Rebî. Roja te bi xêr. Xêr û selamet ser çava ehle û sehle. Çawa yî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî bê. Tu çawa yî tu baş î? Walla elhemdulillah elhemdulillah. Tu baş bî? Baş elhemdulillah Xwedê ji te razî bê. Navê te bi xêr ya? Behiya. Behiya ya dê Behiya tu ji berê dil vî gundî? Na walla ez li vê dî kurî amî me ez anî. Tu li ku bû tu li kîja gundî bû? Qubletî Terbespiyê bûn mala bavê. Yani hûn ji Terbespiyê? Ah, em qubletî Terbespiyê bûn em ne Terbespiyê bi xwe de bûn. Erê. Ah, em li wê derê bûn. Xwedê nisîb kir ez anî vê derê. Gund xweş li vê de ji wexta te hatiye. Xweş in gund xweş in gundê me jî xweş bû ev der jî xweş in elhamdulillah û em ne poşman in gundê xwe de gundê me jî xweş e û em şixulîn. Wel gund kar şixul we dikir. Arî wala. Karê çolê ê malê. Ê mal bû. Ma li rojê wela me sê tenûran me çêdikirin û şixulê mal bû, çol bû, em dergûş bûn, çêlek hebûn û heta em ji malê derketin me çêlek jî me jî bi xwe dîkirin. Em ev îsal sê çar sal e me ji dev çêleka berdaye. Em teabîn çêleka re em teabîn. Geya bû, pûş bû, çol bû, em dergûş bûn. û em dihatin û hûn dizan şixulê malê çi bû. Em nedirûniştin wala. Sibê heta êvarê Xwedê em bezîn me şixul dikir. Heta keçikê me li me gihan em hema me heta me xwe rehet kir hemû kar rizqê we hat mêr kirin çûn dîsa ma ne bi tena xwe. Dîsa te heywan xwedî kirin piştî Na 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 wala nema dikarim heywanan bi xwedî nakim. Wexta berê bûn wala qaz bûn elok bûn mirîşk bûn û Em ji çolê dihatin, me bi Xwedê me barê xwe danî em diçûne bi wa ve. Me êm dikir, me av dikir û me firavînê xwe çêdikirin. Em dişixulîn, em nedirûniştin. Çile jî wek ana ana çileyî, çile jî wilo kar pir bû. Çile nana çile ne weke havînî bû. Sewa heywan dixanî de bûn, me êm dikirin, me av dikirin. Dixanî de bû, ne weke havînî bû. Melûm e havîna heta bi hewşa wa me bin wa medreşa me di malê ji toka xanî xwe malê hewşa malê. Em dişixulîn tê de. Erê wala. Pez û çêlek her du te xwedî Na, dikirin. pez min xwedî nekiriya. Lê li mala bavê min pezê wa hebû. Dîsa min xwedî nekir. Xwehêm bû, diyam ew bûn ez neçûme ser heywana wa de. Arê wala. Zilamê te jî alî te dikir karê çolê. Na na. Na zarok alî te nedikir ma. Doktorê beytara bû arî min nedikir. Diçû dewamê û dihate malê na wallah arî min tiştek nedikir. Heta niha jî kê naşixulê. Em dikin. Te karê xwe malê jî dikir û te ê çolê jî dikir. Arê wallah. Bes ê wî ew diçû dewamê û vedigeriya. Dihat û divî bû xwarina wî jî hem tiştî wî jî hazir bê cahiz bê. Erê wala di we'dê wê de. Erê wala. Em şixulên heta dibê basa. We te'b gelek dî. Erê Ji Roma wala. tu dibê kabokê min Erê wala dêşi. kabokê me nemana. Me Kabokê zarok te jî. ji çi wilo êşiya? Wala kabokê me ji çi şixul û me zarok anîn û me te'b e. Ana te got ji giyê hingî me ser kaboka giya Wallah geya dida. me anî wallah ebayê geyê got me tanî diz la me nikarîbû rajê wan. Giran e, Me hin şîn e. erê wallah me tanî. Me gaya tanî me pûşê vê qaê dora tenûrî hal û heta biriya ziyaretê qubletî wê me bi serê xwe tanî me ji rexê tilzîwan tanî bi serê xwe. Erê Erebê wala. we tune bûn. Na Tedî berê wala. erebe hebûn Na na pûş wala tanî. erebe nebû serê me erebe bû. Me me bi serê xwe û milê xwe tanî laşê xwe. Got Me ew dikişand. vê dekê xet diket serê wa ji we Erê wala. piştiyê pûş Werîs dikirin serê xwe de. Arê wala werîs serê me de bû me tanî me em ê çikin. Herê wala. Û em dîsa elhamdulillah me dîsa me dermala her sal me nehgoneka xwe digirt û me digurand û me me dixwar û ê niha wala vê ci hesretayekî bû ev çi goştê heywan e. Ê dîsa hûn Ne me gundê dest çima yekî hûn dikevin. dermaleyê xwedî nakin? Me ne zarwê niha naxwin. Ê berê dixwarin ê niha keş wa ku xwarina goştê heywana di nav de bê bêvila xwe digirin ser baz din dirabin naxwin. Goştê mirîşka bê ber goştê ferûca bê ê heywana ber daxilî me nekin. Berê heta rûnê xwe jî dermale şerjê dikin ew bez rûn dihilandin ew jî dikirin nav xwarinê dixwarin pê Erê wela çêdikirin. dixwarin niha kes naxwî. Ê me li cem mala bavên pezê me hebû, diyam dew dikeyan, dinîvişk bû, rûn bû, diyam qeliya sewala sê çar bîdonê wilo tişit kirin qelî çê dikir. Me goştê mirîşka me mirîşka me nedixwar, me zeyt nedixwar ji goştê ji rûn pê ve. Heta bacanê reş me bi rûn diqela. Me. Qetîtkê patata me bi rûn diqelandin. Xwarina me rûn bû. Piştî em hatine vê dê em jî elimîn me jî zeyt xwar. Niha jî ew jî vê ce zeytê dixwin. Pez jî çû ew jî vê ce elimîne zeytê. Erê wala. Ê de baş e Xwedê qeweta te li te ragire. Saeta te Wan bexça de jî şixulîn heta tibê besa û Xwedê û di mal de jî em şixulîn û elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Saeta te xweş. Ya te xweş Destê te sax be. Ehla û sehla. Emir dirêj bi Rebî. Ser çava û ser sera. Roja te bi xêr ya. Xêr û ehla ser çava. Çawa yî tu baş î? Walla elhamdulillah birakê te û zarokê te sax bin. Navê te bi xêr? Navê min Hemdiya Mehmûd Ramê. Ehla sehlen yadî Hemdiya. Sax be qurbanê. Yadî tu ji berê dil vî gundî? Na bi Xwedê ne ji berê ve min şolê 50 salî hatime. 50 sal tu li vir zewicî. A. Tu li berê ji kîja gundî bû? Em ji Tilîdê. Tu ji gunda hat gunda? Em ji Tilîdê bûn Xwedê rizqê me anî vê dê. We hevdû nas dikir, we çilo Walla hevdû ne nas xerîb kir, in, çilo te Quranê min in. xwestin. Quran in. Quran. Erê walla. Hûn jî ne berdêlî bûn. Belê walla. Ehlê va gunda giş berdêlî Em ne, çi Tilîdê bela bûn. we yî? Em Tilîdê bûn. Weke dibê em kêfa me me diva bû berdêlî bê çêtir e wekî dî min extibû. Yanî we jî dixwest, we keçika jî we Erê me dixwest. diva bû anîn bibine ê hevdû qenc. Ew jî bikevne nav me de, em jî bikevne nav we de. Erê Tim wala. tu wilo pirsgirêk çê nedibûn, meşakil neqeba we çê nedibûn. Na bi Xwedê me her kes kî malê xwe bûn û ser rizqê xwe bûn û erê wala. Çend zarokê te çêbûn? Elhamdulillah zarokê min baş in. Xwedê waş te bihêle Sax be Rebî. Xwedê birayê te bihêlê. Em dibînin tu tenê mayî ca tu karê xwe dikî Ê hîn heta ana Xwedê tu kar, şixul Xwedê elhamdulillah tu ev kurkê dikî. mezin e. Xwedê Evê ji te hatiye. bihêle erê. Ê keçikem bû me da û xort jî elhamdulillah zewicîn. Ê bi şixul ji xwe çûne şixula. Li vir şixul nebû. Ez û elhamdulillah nihaka xortekî me ne. Ê hîn jî Ah. tu dişixul î tu tenê hewşa te mezin î tu Ê karê hîn tu kar û ê bi şixul Xwedê dikî. ez û ke berê hew karim bes em diqedînin. Ne? Ê me wê çi sebra me lewtandinê nayê. Erê. Erê Ê berê wala. te çi kar dikir li gund? Xwedê berê Te me çi xwe şixul we sewal dikir? xwedî dikirin. Me çêle xwedî dikirin. Em çûne geya, em çûne çolê. Ji koma kufletkê me hûr bû, em vala nedibûn. Bi niha ka nû ka ka bê em vala bûna, ê me piştî em jî nerhetin. Hema xwe teala diqedînin elhamdulillah. Ana hûn nema karin bikin. Nema Bes berê karin. te gelek kiriye. Berê wallah min sibeh te verî dişixulî. Te çi dikir sibê heta Xwedê em êvarê? diçûne geyê, em diçûne çola, em diçûne Qamişlo. Me maz bir, me çêle xwedî dikirin, me dimeyand, me dikeyand. Felebûna min me nan çê dikir, me cil disa dişiştin. Newke niha bû me mê re berwa kir. We cil ser desta Erê dişiştin, wallah we me cil xwarina xwe şiştin. ser tifkê çê dikir. Xwedê ne gelekî ser tifkê xwarin, bes cil me dişiştin. Ew jî we ava xwe ser tifkê Tifkê germ me dikir. hema tabik çê dikirin hevîna û qirşik me ji xwe re dikirina kom û me xanikê xwe wilo tişe dikir û çila me digot ji bo erdê me neşil bê. Me ji xwe re me cilê zarokê xwe me serkê wa me ser dişiştin. Sobe jî we ê ardû datanîn berê ne? Ê wala ne gelekî me ê ardû danî, ê mazotê derketin. Ê mazotê. A. Erê wala xwe. We Ev wek şixulê çile me. wek ana berê we çi kar dikir ji heywana re, ji Berê mala xwe re? dîsa çile me xwarina xwe çêdikir, me nanê xwe çêdikir, me ev der dibûne herî me dişiştin, heywanê xwe me êm dikirin, me dihotên, me dibirine çolê, me tewlan di nav geya de. Dîsa berê ev şixulê me ev bû. Wilo çile dinya sar wexta Çilo ne serme sar bû. dihat we çi xwarin çêdikir? Walla me nîş çêdikir, me mehîr çêdikir, me hebenî çêdikir, me hemit ji hemde meqlûbê me çêdikir, kutilk me gelek çêdikirin. Berê dermale we şer jê dikir ji loma we kutil Ê gelek erê, çêdikirin, erê ne? ji xwe ji bo wilo. Niha kam kutilka çêdikirin goştê ferûca dikin, hinek naxwin hinek dixwin. Berê me dermale dikirtin. We Berê her bi sal xwe dermale A dikir. her sal me ji xwe re di meh bûn, mehek bûm, em û hineka me lagonek digirtin ji xwe re bûne nêvî, me leve dikir. Erê. Û elhamdulillah Xwedê diqedand. Ana berê berade tune bûn, kehrebe tune bûn, we goştê dermala çilo hiltanî. Me dikire çikura de. Me digot çikur. Ew çi ne çikur? Çikur wextê heywan me şer jê dikirin û li eyarê wê ne çirandin û li dikişandin jê bê mena ne diqetandin. Û me ev rayê xirnûfê tanî me dikelandin di bin erdê de. Sohr dibû. Û me çikura xwe dikire nav de û me xwê dikir, me ar dikir û me dixeritand. Heta paqij dibû. و paqij bû me dikire ceftê digot ceft. Piştî ceftê jî ziwa dibû vêce me bê me neqûnayê ew didirûtin û me tê de dev dikeyand. Yadê ceft çi bû? Ceft ew jî çi bû we dikir nav de? Xwedê navê wilo bû ew jî dermanek ji bo meşkawa bû. We dikirî yanî? A me sûkê dikirî. Erê wela me dikirî. Erê Ê wilo hîz jî ji bo rûn hîz we jî wilo çê dikir? Hîz jî me wilo dikir me derman dikir û me dixertan me dikire me xwe dikire nav em xerbî dibê em dibê xulî û dibê arîn ew çi dibêjin me dikire nav de. Em jî Em jî xerbî ne, ne guhanî ji fezl ne başîtiya ne. Me dikire nav de û me ji xwe re heta wilo şeş heft roja tê de dihişt û me derdixist me bi şifrê dixeritan, me paqij dikir û dîsa me didirût û me dişişt qenc û me rûnê xwe dihiland û me diberdayê de. We dims dikir berî rûne? Ew a me dims kir berî min rûn bikinê de. Erê wala. Cerê ji me ma rehma Xwedê lê bê wa çê dikir. Êm xwe em çê nekiriye ha. Em hê cem wa bûn wa çê dikir. Em ji wa ewro me dîtiya. Meşk jî ji wî eyarî nefsa ê bizna çê dikir. Ew jî ji wî naya û me dew dikiriye û me ewro dikeyand. Me çîk dieleqand û me dikeyand. Ne te çiqa kar û şixul kiriye. Belê wala min kiriye. Belê wala min dîtiya. Ji pişî me dikan me beroşa xwe danî û me devê meşka xwe vekir. Ew nivîşk ha glokê wî lût kena wî beroşê de. Me disê qenc dişêşt, ava cemidî me diberda ser û me hewl û ew nîşkû lo dikir û lo dikir, ha glokê lo me çê dikir. Me dikire beroşke dî de, heta beroşa me tişe dibû û me dihiland. Me dihiland dibû rûn. Erê wan. We çilo dihiland? Me ser gazê dihiland. We ew nîvişk we xwê dikir we wilo datanî ser hev? Na, na, me xwê dikir û me dikire wilo çîkin hebû noka Yekî dikî navê ana me heta qetê misê me tişte dibû û vêca hemû me da beroşê û me danî serê kir. Hewka sûravkê ji kete binê wê me wilo mesilan û rûnê xwe me ser digirt û ewna wilo piçikî şor bû zarokê me me bi nan bi çayê wa dixwar. Hewlo. Ê de baş e, saeta te xweş. Ya te xweş tê, ser çava. Xweş û lo qala şixulê xwe berê hûn dikin. Ê wala goyek rehet bê, şixul xweştir nebû. Erê. Cina piçikî got hemdullah em baş bûn, em em me got elhemd em ê rûnin. Ya Rabbî êşî Xwedê Teala vêca kabok nebe. Xwedê te şefa bike Rabbî. Rabbî. Saeta te zarokê te xweş bê. Em gelek kêf xweş bûn hûn mêvanê. Ser çava xwe em ji wê dê heta vê dê ehla û sehla. Sağ ol. Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.